li gundewarên Dêrezorê çekdarên Qesedê girtine bi ser du gundan de. Welatiyekî sivîl hate kuştin û yekî din jî birîndar bû, hevdemî proseyeka rejima Sûriyê bi girtina welatiyan. Ajansa Sanaya Serb rejima Sûriyê ve roja duşemê belav kir, çekdarên Qesedê êrişî her du gundên Ebûnêtil û Ennemliye li bakurî gundewarî Dêrazorê kirin. Binpêkirin derheqê xelkên her du gundan pêk anîn. Li gorî Sana, sedem ew bû ku xelkên wan gundan aleyên rejimê bilind kirine. Li gorî heman jê derê çekdarên Qesedê bi piştavaniya balafirên hevpeymaniya navdewletî bi serokatiya Amerîka derbasî her du gundan bûn, amaje kir ku piraniya deverên Dêrazorê yên jêr kontrola Qesedê ji ber kiryarên çekdarên Qesedê li dijî sivîlan ji Qesedê nerazîne û xelkên wan deveran daxwaza derketina Qesedê ji deverên xwe dikin. Di meha borî de jî xwepêşandan û nerazîbûn li dijî çekdarên Qesedê ku çekdarên YPG yên ser bi pêdê ve beşê serekene jê li gelek deveran li Dêrazorê û derdora wê derketin, daxwaza derketina wan kirin. Lê Qesedê bi zora çekan xwepêşandan ji hevxistin û hejmarek welatiyên sivîl kuştin û hejmareke din jî birîndar kirin. Her li Dêrazorê û gundewarê wê jê derna xwecihî belav kirin ku Serokêl û Rûspiyên Hozên Ereban li deverê destwardan di wê bûyê rêdekirin û pirsgirêk û êrişa Qesedê hat rawestandin. Lê Qesedê endamekî xwe li bajarokê Elkibir li rojhilatî Dêrazorê girt bêgo sedem diyar bibe. Hin çalakvanan jî derbarê heman deverê ragihandin ku îro sêşemê balafirên hevpeymaniya navdewletî li ser asîmanên gundên şihêl difirin bê ku sedemê diyar bikin. Hevdemî ku çekdarên rejima Sûriyê jî proseyeka girtina welatiyan li bajarê El Eşara li gundewarê Dêrazorê dest pê kirine. Li heman deveran li Dêrazorê, Reqqa, Tabqa û deverên din li derveyî Kurdistana Sûriyê pêdê û çekdarên bêserve bi hezaran ciwanên Kurd şehîd kirin. Lê xelkên heman deveran ji wan nerazîne û her dem û demekê nerazîbûn û xwepêşandan berdewam in.